Kilîlên bexteweriyê, Beyar Qerenî. Pişka çarê. Em gelek caran rexnê li wan kesan digirîn yên xeletiyan dikin û em xwe jê tûre dikeyn lê boçî em pesna wan nakeyn demê karên baş encam didin. Demê hevjîna te xeletiyekê diket tu dê xwe jê tûre key. Baş e eger wê başiyek kir tu pesna wê dikey? Ev ca wisa. Bab digel kurê xwe, dayik digel kiça xwe, mamosta digel qutabiyên xwe û heta dûmahiyê. Bexteweriya jiyana xwe bi ayîndekê nediyar ve girê nede. Çunke dê jiyana te girjî û alozî kevî te tê de. Her dem dê çaverê yê tiştek yan rûydaneka taybet bî. Da bextewer bî û tu bi dirustayî nizanî kengî dê bi cih êt. Ev ca ya baş ew e tu jiyana xwe bi armancên rasteqîne ve girêdeyî. Da hest bi tama dirustayiya jiyanê bikey. Nebêje eger wisa ba yan eger wisa neba. Çunke eger karê şeytanî ye û çi tiştan bo berjewendiya bexteweriya te naket. Ev ca bi hemî rîdan û barûdoxan razî be û hewl bide xwe biguncînî digel wan. Li beramber girift û arîşeyan bi tinê neraweste, hewl bide ew kesanên te bawerî pê diêt beşdariyê bikin. Lewaneye çareserî li def wan bi asanî peyda bibît. Bexteweriya jiyana te ya di aramiya canê te de. Bi van sê cûre rêkan dê gehiye vê aramiyê. Êk, rêkên peywendîdar bi mêşk û leşî ve. Mêşik û leş wek rîbarekî ne gelek tişt diêne di nav de. Eger ev tişte yên pîs bûn dê hemî masiyên rîbarî mirin. Ev ca divêt em huşyarî Wan tiştan bîn yên diêne di nav mêşk û leşê me de, bi rêya dev û çav û guhan. Demê xwarinê dixwî divêt xwarineka paqij bît. Demê berê xwe dideye filmekî yan zincîreyeka televziyonî divêt yêt paqij û mifadar bin. Demê guhê xwe dideye stranekê divêt ya xwedan rîtm û ramaneka ciwan bît. Du, Rêkên peywendîdar bi derûnî ve. Bila herdem te viyana xelkî hebît, kerb ji kesê venebin. Ji wî kesî bibûre ew kesê azaran digehînî te te. Sê, Rêkên peywendîdar bi canî ve. Ew jî bawerî ye. Bo nimûne, demê tu nivêjê dikey, tu canê xwe diparêzî ji tundî û kartêkirinên jiyanê. Ev ca dê canê te bi hêz êxît. Bila mêşkê me yê alûz nebît. Gelek caran em kenalên televîzyonê digorîn ji kenalekî bo êkê dî heta eger kenalek bi dilê me bît jî. Demê em li derve me divêt biçîne di jûr ve. Demê em ji jûr ve me divêt biçîne ji derve û heta dîmayê. Wî karî hilbijêre yê te şarezayên baş tê de hebin. Eger tu yê şareza bî di biwarê werzişê de hewl bide bibiye mamostayê werzişê yan holeka werzişî danê. Eger tu yê şareza bî di biwarê nivîsîn û xwendinê hewl bide bibiye rojnamevan yan kitêbxaneyekê danê û heta dîmahiyê. Hizreka xelet. Ew tiştê min hebît, min nevêt. Ew tiştê min nebît, min divêt. Evê hizrê gelek ji me yê dixapandîn. Çunke eger wesa bît her tiştekî piştî tu bi dest xwe ve diînî, te nevêt. Yê zîrek û şareza be bo destveînana viyana kesanên derdorê xwe. Demê kesekî pêtivî bi harîkariya te hebît, divê tu yê huşyar bî. Her çawa bît divê tu wî razî bikey. Eger te şiyan hebûn daxwaziya wî bi cih bînî dê viyana wî dest ve înî. Lê eger te şiyan nebûn, bi rengekê ciwan daxwaza lêborînê jê bike û hewl bide hindek pêşniyaran bo pêşkêş bikey da bizanît ku te ji dil diviya harîkariya wî bikey lê te şiyan nebûn. Demê derfet bû te dirust dibît ku kesekê dî bextewer bikey, hişyar be, xwe nevekêşî û wê hizrê nekey ew bi tinê dê bextewer bît, belkû tu jî dê bextewer bî. Reftara te digel kesanên dî bila li ser binemayê pîşe yan pareyê wan yan rengê wan nebît, belkû bila li ser binemayê mirovayetiyê bît. Hemî mirov di wek hev in û çi ciyawazî di nav bera wan de nîne. Xemgîn nebe, xemgînî saman û dahatê te zêde naket. Xemgînî nesaxiyan çak naket. Xemgînî te nêzîkî Xwedê naket. Ev ca dê boçî xwe xemgîn key? Demê her arîşeyek bo te peyda dibît xwe dilgiran neke û bibêje Înna lîllah we înna îleyhî racîûn û bo jiyanê bigirnije. Erê tu dizanî demê xudan bawer hedarê li ser azaran dikêşin bo wan xêr diête nivîsîn û her wesa demê supasiya Xwedê dikin li ser keyf û xweşiyan bo wan xêr diête nivîsîn. Ew kesê kerbûkînê di sîngê xwe de hildigirît her wek wî kesî ye yê barekê tijî ji ber û dar û stiryan hildigirît. Yan diyar e pêş her kesekî ew dê azarê jê bînît. Eger tu yê rastgû bî digel naxê xwe dê li wî demî zanî ka tu çend yê bihêz î. Bextewerî ew e ku te bawerî bi qederê hebît çi ya baş bî yan ya xirab. Û her wesa te bawerî hebît ku her rîdanek rî bidet li pêşî nûke ya hatiye nivîsîn û dê her rî det. Ya giring ew e em bizanîn ku hewl û bizav di destê me de ye û encam di destê Xwedê de ye. Bo nimûne, demê qutabiyek dixwînît û li dûmahiyê encamên baş bi dest xwe venaînît, divêt ew qutabî yê razî bît bi qedera Xwedê. Û herwesa xwe xemgîn neket, çunke wî ya pêtivî kir û ya hejiye ew bizanît ev çend darî day Xwedê meremeka pê hey û di berjewendiya wî de ye. Ew demê tu niha tê de dijî bi bihatirîn û xweştirîn dem e. Ev ca xwe ji tama vî demî bêbehr neke. Hizra pêşbîniyên xemgîn neke, çunke tu nizanî ka dê ew pêşbînî rî den yan ne. Boçî dê di ronahiya niha de derkevî û çiye di tariya ayîndeyî de? Û bi xeyala xwe asteng û giriftan ava dikey û paşî bawer dikey û êş û azaran dixwî. Eger te dahatek hebît behra te biket dê boçî ji hejariya sibehî tirsî? Yan eger saxlemiya te ya baş bît dê boçî ji nexweşiya sibehî tirsî? Kanê ye baweriya te bi Xwedê? Kurê wê rojê be ya tu tê de dijî, mijîlî wî karî be yê mifayê te tê de. Roja tu tê de rastî ye û sobehî xeyal e û aşûp e. Di her rojekê de çendîn rîdanên nexweş rî didin û bi rengekê rastewxwe yan nerastewxwe kartêkirinê li ser mirovî dikin. Ev ca eger me bivêt bexteweriyê bi dest xwe ve bînîn, dê di baweriya xwe bo Xwedê de bînîn û razîbûn di naxê xwe de û herwesa di zindîkirina wijdanê de. Bextewerî ya di hevkarî li ser çakî û kiryarên baş de, ne di xirabî û stemkariyê de. Eger te nekarî ew karê te divêt bi dest xwe ve bînî, bila ew karê niha tu dikey te bivêt. Hedarê bikêşe di hemî biwarên jiyanê de. Jiyan hemî li ser hedarê ya hatiye danan. Ev ca boçî tu hedarê nakêşî? Erê ma dirext hedarê nakêşît heta werzê baranê dihêt? Yan ew xatîna xwarnê dirust diket? Yan hetav hedarê nakêşît heta digehîte sîngê.